Li bin çavdêriya şandekê Wezareta Roşenbîrî û Werziş û Lawan û bi amadebûna pitir ji 80 endamên Yana Amediya Werzişî û konferansa Yana Amediya Werzişî hate bestin. Li destpêkê raport û kar û çalakî û darayiyên yanê hatine pêşkêşkirin yê 4 salên borî de. Û piştî pesendkirina wan raporta dergehê xwe kandîdkirinê bû desteya niya yanê li hember endaman hate vekirin. û prosa dengdanê bû destnîşankirina desteya niya dest pê kir û tê de 9 endam hatine destnîşankirin û li dûr bestina. Konferansa Yana Amediyê çûaniya destnîşankirina endamên wê desteya nî serokê lijna serpeştiyar ev pêzanîne dane diyar kirin. Hilbijartinê yanê werzişiyê Duhokê berdewam in. Ev rike em ê li Yana Amediyê ya werzişî hilbijartinê wan in. Elhamdulillah niha xwe hilbijart her neh derketin û çi giley û gazindî ew nebûn hewe dîtin wek nezahet birêve çûn nezîh bûn. Elhamdulillah. Endamên hatine destnîşankirin bû desteya niya Yana Amediye xweşhaliya xwe hember hilbijartina wan da diyar kirin û kar û çalakiyên xwe pêşkêş kirin bû salên bihêt. Wek diyar ev rike hilbijartinê Yana Amediyê bûn destekanî hate hilbijartin. Wek plan rastî me me li ber em Yana Amediyê wekî desteya kevin meselen ew desteya me ya kevin em hindek guherînê baştir de bikin û her çendek guherîn hatine kirin hindek guherînê baştir bû yaneyên me yên werzişî ev guherîne jî pê em pêtivî harîkariya hikmetê ne ekîd bû pitir çavlêkirin bû yaneyên werzişî de em şên pitir xwe kar û çalakiyê xwe bîne pêş çav. Bername me ev ye carê yanî em dê bes heykelê xwe danîn yê yanê wekê dî demînîn li dîf biryarên Wezareta Reşanbîrî û Rêveberiya Giştiya Werzişî ka dê çi qaremanî hene pêş me dê çi pêçebît bikin û înşallah em bişên ku werzişa vî bajarî bîne û cihê ve. Me efewêdiya îna xwarê me belav kiriye jî û dergehê hilbijartina jî azad bû her kesê diya xwe hilbijart. Careka jî destxweşiyê li hewa dikin kongvêre amade bûn pîrozbahiyê li wan kesa dikin serketîn. Pê xweşhalîn careka dî ku em şên xizmeteka dî bo werzişa menteqê bikeyne ve gorey şiyanê tiyanê hebin bê cêwazî em dê şên xizmeteka baş bo Yana Amediyê û deverê keyn. Yana Amediyê li sala 1996 hatiye damezrandin û pişikdarî de jimareka werzişan da li ser astê herêmî û eqlîmî û cîhanî kiriye û yarîzanên evê yanê şiyayne pêlên baş bi dest xwe ve bînin. Îsam Abdurrahman, Badînan, Amediyê.